بەریکەری دۆست و هەڤالا جاردی چاقۆدەمەوە هەموو بخێر و خۆشی بێ ئینشاءڵڵا ئەم جارێکە دیڤەگەرانە حەڵقەکان و ئینشاءڵڵا ئەم جۆرە باس بکن سەر لۆژیکێ و ji ber wî fêr bibin wî bielmin û înçawa tezcîlê xwe bikin qeydiyê xwe bikin ser bernamêja tezcîlê bê ku wîn hewceyê tiştekî bibin an çi kesî bibin İnşallah me di vê helqeyê de jî em ê basa gelek tiştên nû bikin bes ji berî wê dixwazim tiştekî bêjim gelek dost û hevalê min dibêjine min di hêdî çima karaokê çênakî rastî min gelek tişt berin min hazir kirine cahizin ez înşallah pêşa rojê de ji we re bavêjime ser YouTubeê bes niha dixwazim yanî melûmekî bigihînmewe tiştekî bigihînmewe ku feyde li we bibe ji salihê we re bê yani wîn bikarin çar roj dîtin wî şolê xwe birêve bibin tiştê xwe birêve bibin û em ê niha bi hev re em ê herine dersa xwe lûcîkê zanîn nê çawa tezcîlê bikin û dersa ewil min ji we re got em ê niha bêne ev projektekê min e em ê niha ser vî projektî em ê ji we re şerh bikin em ê di neqral vêdê bidin wek wîn bînin ev bearbeiten çêdibê yanî wek edit çêdibê wek tu bêjî çi bêjim yanî tu dikarî vêdê şerh kî niha ez ê niha ji we re şerh bikim tu dikarî vêdê tehekûmê pê bikî tu dikarî mezin kî tu kiçik kî vê derê em ê bêjin li vê derê em dixwazin biqusênin mesela nêva wê de em dixwazin niha ji vêdê heta vêdê biqusênin em ê niha ji wêdê heta vêdê biqusênin em ê çawa çêkin em ê bêne vir ev e sûretê meqes ev e sûretê meqes em ê meqesê xwe em ê deynin ha vir temam ev ê me deyna vir em ê vêdê heta vêdê biqusênin okey em ê ji wêdê bînin em ê danin ha vêdê binêrin wek wîn dibînin ev me ev der qusane ev der hate qusandin em ê vêdê bavêj ev me ev der avêjt ev der mavale nîva vêdê de mavale طيب em ê niha bêjin meselen tu dixwazî meselen ewila wê hek tu tezcîlê dikî ewila wê ev qasaha zêde ye ev qasa zêde ye meselen zêde ye xişxiş e an nepaqij e an ew e dirê hene tu vê jê bikî ya ewil jê tu dikarî ha vêdê tu wilo bigirî destê xwe ser me û siranekî tu bînî heta dere tu bixwazî tu bisekinînî ev wilê hawilê tu dikarî çêkî ev çi dike ev li vêdê ji te re qusênê ev jî yanî terîqekiya qusandinê ye ew jî bes hek te gelekî yanî gelekî deqîq û ew tu paqij çêkî tê pê meqes çêkî wek min gotî wev e meqes tu li meqes bidî tê bînî tê vêdê biqusênî û temam e hemî tişt weke dîtir tu tişteka dî jî tê dikarî bikî meselen ev projektê ha tu dikarî vî projektî ji wêdî danî dereka dîtir tu kopî bikî meselen tu dikarî du cara sê cara mesela ev projekt ez ê niha ji wêde rakim ez ê danime vêdê ez ê rakim danime vêdê okey meselen ez ê ji wêdê kopî bikim ez ê niha vê kopî bikim ez ê bime dereka dî ji xwe re meselen meselen ez ê niha ji xwe re bînim ha vêdê ev min kopî kirine ev min kopî kir dikarim yanî dikarim heta ez bixwazim ez kopîya berçêkim meselen te xetek te dengê xwe avêt ser û tu dixwazî wê xetê tu hemû ji xwe re kopî bikî û tu binizxînî û tu we bavêjî pey hevdû bi hev re bêjin tu dikarî vê terîqê tu welê çêkî meselen ev ê niha em ê vê ez ê we bielmêm terîqa tu çawa çêkî meselen ha ev vêdê niha me xeteka nû vekir wek min bînin ha ev xeteka nû me vekir ez ê niha vê kopî bikim ha bin vêdê re bila wê welê ez niha çawa çêkim em ê bînin kopî bikin taban wî zanin kopî ser kompîter çawa çêdibê Ctrl C çêdibê ev hem kopî kir tamam
أف وأف أف بو دجار أف زولو طنبوري مثلا أف دجار بو زولو طنبوري مليداي يعني ها أف زولوك هر دو كتنا نيف هفده بجا تتكاريل بيدي تتكاريل بيدي مثلا دنگي زولو طنبوري تبلنكي تكيمكي مثلا يكي كيمكي يكي زيدكي بيجنا مي كيمكن دنگي في كيمكن تمام وبلا وك خوابي من هذا جيبه زيدكن أمي بجا وكام شاوت خوازن شيكن أمي ولا شيكن وأف قصاندن وكوبي وتشاو كوبي بكي تجدركي واجي دركي همو تشأفو مجوارة قوت وزيفيدان إن شاء الله حلقة بيجي وتعليقي خوش مربنيسن كاون تشت خوازن جوار الشرحكم يعني كاون جو تشفي منكي ليش ببرنامجي أنا تشت خوازن سر ببرنامجي بعلمين مش مربيجن وحتى جارك هذه إن شاء الله وبخاطري